Li bajarê Amûdê Wakurê Sûriyayê kanaleke taybet bi jina hatiye vekirin. Jin TV ji karmendên jinên rojnemavan pêk tê û her wisa bi programên taybet ji bo jinê weşanê dike. Li gorî damezrînerên kanalê, jin ya herî dikare pirsên jinê pênasiya bikî û ji ber vê jî Jin TV hatiye çêkirin û tenê rojnemavanên jin dikarin têde kar bikin. Jiyan hêvî endama desteya birêvebir ya kanalê dibêje, jin ya herî dikare pirsên jinê bîne ziman. Li beramberî jin, li beramberî azadiya jin, yanî weke rêxistina Daeş ya teror ya ku îro êrîş dikir, li beramberî vê dijwariya êrîşê diviya hem parastin hem em bêjin têkoşînek dijwar jî wê rengî bê çêkirin. Amûrê bandor jî ya vê ew ê televizyona. Endamên Jin TV dibêjin got li deverekê weke Sûriya û Bakurê wê got li rastî tundiya komên radîkal mîna Daeş û Cephetû Nusra hatiye. Jin TV wê bibe zimanê jinên qurbaniyên tundiyê. Li paş kamereyê û amûrên montajê, li her deverekê li Jin TV tu jinên xebatkar dibîne. Di lav horî karê montajê dike di Jin TV'de. Dibêje got nerîna got jin nikare her karî bike nerast e. Di lav dibêje got Jin TV belgeya got jin bi tena serê xwe dikare got ragihandinê bike. استفلي تلفزيون جن تي في بوم جبرجو جواكا ماني إيرو نارينا وانا جو جن نكار إنه تناصر خوا تكار كده بخبت وطيبت تلفزيون كده أم وك تلفزيون جن تي في وك جروب جن تي في أم تخص إنه أم بدن ديار كرن إنه أفتشتايا نراسة جن كاره تكاري كاره بريكو بيك بينا وبطبيعة إنه التلفزيون جي أم توازن يعني جن باوريا وان بوان بي إنه نتشتكي زحمته إنه التلفزيون كي بريكو بيك بين. بشك Jin TV nehatiye amadekirin. Li vir cihê stûdya Jin TV'ye. Karmendên wê jî di hola stûdyayê de ne. Niha karên amadekariya wê de têkirin. Ji ber vê yekê jî ji ber gohîn stûdyo nehatiye amadekirin hin programê xwe li dervayê dikişînin. Karmendên Jin TV bi hezkirineke pir mezin karê xwe dikin. Li gorî Himrîn Mihemed nûçegihana Jin TV'ye dibêje got wê Jin TV pir bandorê li civakê bikî û bi taybet li jinan. من خواستم من کو از کتم و تلویزیون جبر کو راستی هاجنه حس کردن هاجنه هست جنه دم کو خبره و دبی کلک وجی جواک جی هم اکو بخار ورا جیان دکیجی بواتای کی پر جدا دده آوا کردن و حس کردن کی پر مزن و جواکی جی و در دور خاجی مزنتر حمیز دکی. Niha nêzîkî hejde jinên rojnemavan têde kar dikin û ew li ser zêdekirina hejmara karmendan kar dikin. Hêjaya gotinê ye got Jin TV duwemîn kanala taybet bi jina hatiye damezrandin li ser asta cîhanê. Ya yekemîn Zan TV li Efxanistanê hatiye vekirin. Li gorî Jin TV têkilîd navbera Jin TV û Zan TV de heye. Pîlan dikin got projeyên hevbeş navbera wan de çêbibin. Jin TV bi çar zimanan programê xwe wê pêşkêşî temaşevanên xwe yên jin bikî. Kurdî, Erebî, Tirkî û Farsî. Zana Umer, dengê Amerîka, Amûdê.